Yekem car e ahenga Newrozê bi fermî û bi çavdêriya şaredariyekê li wîlayeta Virginia ya Amerîka bête gêran. Şaredariya bajêrê Manassas Park dergehên avahiya xwe li hember civaka Kurdan û heval û hevsozên wan vekirin. Şaredara bajêrê Manassas Park Elîna Minsik dibêje devera me pir reng û pir alî ye û giring e derbarê keltûr û dîroka yek û du bizanîn û soz da ku li sala bêt ahenga Newrozê li vî bajêrî berfirehtir û mezintir bête kirin. Newroza we pîroz be. Ez gelek dilxweş im. Cara min ya yekem a ez beşdar dibim. Gelek bi xêrhatina civaka kurdî li Manassas Park dikim. Her tişt li vir ciwan û xweş e. Muzîk û dîlan pir xweş in. Em bextewarîn hûn rinişvanên Manassas Park in. Aheng bi gotarekê li ser mêjû, cografya û irf û edetên kurdan û rewşa wan ya siyasî û cudahiya kurdan digel miletên dewrûberî wan dijîn bi zimanê îngilîzî hate pêşkêşkirin. Ez dixwazim Newrozê gelekî pîroz bikim û Newroz li kê derê bê gelekî xweş e. Lê taybetmendiya xwe îşev li vê derê li Manassas Park li Virginia heye ku xelkê Emerîkî dixwaze pîrozbahiya Newrozê li me Kurdan bike û Manassas Park Mayor lana bi xwe kire ev heyva ev heyva siyan û heyva Kurdan li vê derê. Û em gelekî kêfxweş in bi Kurd û Emerîkî tev hev li vê derê bi hev re kêfxweş in. Cil û bergên jin û zelam û zarokan ji deverên cuda yên Kurdistanê hatine nimayişkirin. Ji başûr bi cil û bergên rojhelatiya ve û ji rojava bi stayîlê cil û bergên bakûriyan ku nîşan li ser peywendiya netewî ya Kurdan ewca ji her aliyekê hatibine Amerîka. Leticia dawî xanimeka Berazîlî ye bi cil û bergên kurdî yên ciwan mêvana ahengê bû. Ez ji Berazîlê me û ev heft sal e ez beşdarî Newrozê dibim. Newroz pir xweş e. Gerana ahenga Newrozê bi taybet li derveyî welatî çendîn peyaman bi xwe ve digirit. Yek bo diyarkirina nasnama miletekî dêrîn mêjûwa wê bo kevnahiya hebûna mirovan vedigerteve û helbet ev peyame bo Emerîkiyan e yan wan kesan ew ên Kurdan baş nanasin. Ya din jî perwerdekirina zarokên Kurdan e ew ên li Emerîka ji dayik bûne ku bizanin ew ji nifşê miletekê zindî û xwedan şaristaniyeka kevnar hatîne. Bêguman Newroz xweş û geş nabit bê şahî û dîlan û guhê xwe dana tembûrê. Her wiha xwardên kurdewarî cihekî berçav di ahengên Newrozê de li her cihekê digirit. Şaredariya bajêrê Manassas Park ya wîlayeta Virginia di vê mehê de ragihandineka fermî bo piştgiriya Kurdên Rojava piştî şer û aloziyan belav kir û meha Adarê bi meha kelepûrê Kurdan di vî bajêrî de destnîşan kir. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.